Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Girî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Di Sûrê Şems di vî qismê ku îro em ê tefsîra wî bikin, Rebbê Alemê ji me re behsa qissekî dike, qissa pêxemberê beriya me. Ev qissa ku Rebbê Alemê ji me re dibêje qissa Salih pêxember û qewmê wî Semûd e. Çima jî Rebbê Alemê ji nav waqas pêxembera mînaka Salih pêxember da? Ji ber ku evan însanê han yanî muşrikê Mekkê ewan bûyerê ku hatine serê qewmê Salih aleyhîsselam, qewmê Semûd bihîst bûn. Yanî li wan wan li wê heremê tê carna însan meselena dibêjin, çîrokna dibêjin, em bêjin serpêhatina dibêjin, ev jî wiha bû. Tedî li Kurdistanê malûm e dîroka gelê Kurd yek jê jî evan stranê dengbêjan e. Tedî malûm e ew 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 kê wana kê tarîx in ji me re. Tê dema dema ku distrênin ew dengbêj tarîxê dibêjin. Îdî di herema Erebîstanê wê herema Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku tê de dijî, em bêjin her wekî dengbêjê wî zemanê jî distrandin ser serpêhatina qewmê Salih aleyhîsselam ê Semûd. Îdî evan însana yanî dizanîbûn. Û dîsa jî ji ber ku ev herema ku Em bêjin yanî Semûd hatibû helakkirin, ev nake ji ew herem jî nêzîkî wan bû. Yanî di navbera ser em bêjin Medînê û Şamê de di wê de heremek bû. Jê re digotine bajarekî wayê meşhûr hebû, jê re digotine Hicr. Îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam rojekî di wir de derbas dibe. Îdî Pêxemberê me aleyhisselam dibêje ev der em bêjin ciyê ku yanî Salih pêxember qewmê wî nakê helak bûye. Îdî malûm ew kavilê wan ew kambaxê wan a kir wê dirê bûne hêwî zemanî jî. Îdî yanî evan însana ew zanî bûn. Îdî Pêxemberê me aleyhisselam yanî ji ber ku yanî ev însanê han bi vê meseleyê zanîbûn dema ku Pêxemberê me Gote qewmê Semûd û Salih aleyhîsselam yanî negote ji muşrika re ey muşrikna kamê zênin yanî ew serpêhatina ku hatiye serê qewmê Salih eger hûn wiha bikin ew ê were serê wisa negot. Tiştek negot. Bi tenê ew mesele ew qisse got. Çima jî? Ji ber ku xelqê Mekkê jî Ew tiştê ku qewmê Salih aleyhîsselam dikirin wa jî dikir. Ne hewceyê bû ku ji wa re bêje. Ji xwe dikirin. Yanî tê wê manê ji xwe wan win dikin yanî win jî weke wan e. Va ji we re dibêjim çi hate serê wan ekê. Yanî eger hûn jî wiha vê nekê bidomînin tiştê hatiye serê wan Ew ê were serê we jî. Îdî Rebbê Alemê di ayetê de got, Estaizu billah. Kezzebet Semûdu bitagwaha. Gelê Semûd ji ber çavsorî û zêdegaviyê di gunehan de bi pêxemberê xwe bawerî neanî. Malûm e di vir de bitagwaha Ev em bêjin yanî zêdegavî, em bêjin yanî çavsorî. Malûm e taxa di zimanê erebî de tuxyan mana ku însan heddê xwe derbas bike. Taxût jî ji vir tê. Ewan însanê ku heddê ku Rebbê alemê sînorê ku ji wan re daniye derbas dibin, di îslamê de ji van re tê gotin taxût. Ji taxa ha ji vir tê. Îdî Qewmê Semûd jî ew jî taxî bûbûn. Malûm e her wekî me got ev qewmê Semûd navê wî qewmî ye. Yanî dibêjin ev Semûd navê şexsekî ye. Ev Semûd jî dibêjê navê bavê Casir kurê Îrem kurê Sam kurê Nûh aleyhîsselam. Yanî digihîje Nûh aleyhîsselam. Ji ber ku navê bavê wa kalkê wan ke em bêjin Semûd e pê hatiye navkirin. Mesela bêje mala Hesenê, mala Evdile, mala Hecî tê bi navê bavika wan bi nav dikin. Îdî ev jî qewmê Semûd navê bavkê wan e kê. Navê bavkê wan e kê gotine Semûd. Û Semûd maneke wî ji Semedê tê ew jî mana ku yanî em bêjin yanî ava hindik ku ava we hindik bê dibêj di wî di wî di wî zemanî de ava wê heremê hindik bûye îdî ew nav li wiha dikin weke bêjê ew gundê ku ava wa hindik. Bi şekilî gotin ev nav ji wir tê. Û ev ciyê ku Semûd em bêjin lê dijî bakurê rojavaya Erebîstanê li wê di herêma Erebîstanê di navbera Medîne û Şamê de li Wadî Uluqurat gotin jê re li wê dirê ev gundê wan e kê li wir bûye. Îdî malûm e ev qewmê Semûd ew em bêjin herêma wê ne kê yanî qewmê xelqê Mekkê bi vê zanîbûn pê serwext bûn yanî. Û malûm e dibêjin di wî zemanî de bajarê wayî Herî mezin em bêjin ku tê de dijîn yanî merkeza wan e ke em bêjin Hicr bûye û navê wê bajara ku tê de bûne jî digotin Medayînî Salih yanî weke bêje yanî bajarê Salih. Di vê bajarê han de li gor lêkolînera dibêjin 500 hezar însan hebûne. Wî bajarê wan de ê qewmê Semûd aleyhîsselam de. Îdî malûm e ev qewmê Semûd helak bûye, qewmê beriya winakê qewmê Nûh û Ad yanî qewmê Nûh pêxember û qewmê Hûd pêxember ev jî qewmê Siyayê di wê de ê ku hatiye helakkirin. Îdî malûm e em ji Quranê em dema ku em di ayeta dixwîn em fêm dikin ku ev qewmê hanekê qewmê Semûd qewmekî dolemend bûye. Yanî û ji te re bêjim wisa baxê wan, baxçeyê wan a kê û ji te re bêjim em bêjin rezê wayî xurma û ji te re bêjim qesrê wan, qonaxê wan. Bi vî şeklî însan însanan dolemend bûne. Ev qewmê hanekê destpêkê de ev însanê han bawermend bûne, baweriya wan bi Xwedê hatiye, bi Xwedê dihat. Êdî malûm e pey ku îca malûm e ev nekê Di ayeta Quranê jî bêje, dibe Innel însana leyetga en raahu istaghna. Dibe însan dema ku dewlemend dibe û em bêjin malê wî çê dibe, dibêje hewceya min kesekî tune, êdî malûm e îca ew jî dibe taxî. Her wekî vê ayeta ku me dixwend heddê xwe derbas dike. Êdî ev ev însanê han jî heddê xwe derbas kirin. Êdî malûm e Rebbê alemê ji kerema xwe, ji fedla xwe, ji îkrama xwe dema ku di tarîxê de, di domahiya tarîxê de însan ku ji rê derketine Rebbê alemê ji wan re pêxember şandine ji rehma xwe, ji kerema xwe. Êdî Rebbê alemê ji qewmê Semûd ji nav wan Salih pêxember ala nebîna we aleyhîsselam ji wan re dişênê, bi pêxembertî ji wan re dişênê. Îdî Salih aleyhîsselam dema ku em bêjin yanî ji wa re bi pêxembertî tê dibêje ey qewmê min werin evdîtiya Xwedê bikin, em bêjin heddê xwe derbas nekin, Rebbê alemê ev qas nîmet dane we evdîtiya wî bikin, senamparêziyê nekin. Bi vî şeklî Salih ala nebîna we aleyhîsselam wan şiyar dike. Lê belê her wekî ayet jî dibêjin Dibêje kezebet Semûd. Wî diderewîn yanî wî em bêjin baweriyê pê naînin û vî şeklî em bêjin fisq û fucûriyê dikin û ji te re bêjim neqenciyê dikin, heddê xwe derbas dikin û neyartiya neyartiya pêxemberê Xwedê dikin. Îdî ev însanê han Dibê dema ku wiha Salih aleyhîsselam êdî ji wan re dibêje ez pêxember im, êdî ev însanê han dibêjin ya eger tu pêxember î ka me ji kur zanibin tu pêxember î. Dibê ka ji me re îşaretekî, elametekî nîşanî me bide. Dibê hûn çi dixwazin? Malûm e ev nakê ehlaq û rêza însanê bêbawer in. Her ca tiştê nemayî dixwazin. Ew jî dibêjin em tiştekî bêjin ku Salih nikare vê bike aleyhîsselam. Dibêje hûn çi dixwazin? Dibêje ji me re ji nava vê zinara han ji me re devehekî derxe. Dibêje baş e. Dua dike ji Rebbê alemê re. Rebbê alemê. Ji nava wê zinarê deveheke mê derdixe. Deveheke mê derdixe. Îdî malûm e ev deveha ku tê Salih ala Nebîna ve aleyhisselam dibêje dibê ev deveha Xwedê ye. Winê ji gundiya re dibêje dibê rojeke sax ew ê ev deveh avê vexwê û rojekî hûn ê vexwin. Roja ku em bêjin deve em bêjin avê navexwe wê rojê jî ew ê şîr bide temamê bajar. Xelk ew bajar tevek yanî li gor ku ev tarîx dibêje eger 500 hezar însan hebin yani ev deve tê wê manê ku şîrê van teveka dide. Tiştekî zaf xerîb e yanî. Ev nekê mucîzeyeke yanî. Tê li vêga carna Li vir hene dibêjin çêlekê Holanda. Tedî 40 40 40 50 em bêjin lître şîr didin ya dibêjin çi çêlek ne ew kin. Yani wisa meşhûr in. Êdî malûm e êdî yani ev nakê şîr dide bajarekî. Çêlekeke zehf ew ke yanî deveke zehf sa em bêjin bi qedr û bi qîmet e. Îdî Salih Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje dibêje yanî û nihaya we ji vê deveyê hebe. Îdî ayet dibêje Estaizu billah İz inba'atha eşqaha feqale lehum Rasulullahi naqatallahi ve suqiyaha Dema ji wan yê herî xeddar ji bo deveyê bikuje bi lez rabû. Vêca pêxemberê Xwedê ji wan re got, Hay ji deveya Xwedê û ava wê hebin. Dibe ev însanê han Salih pêxember ala nebîna we aleyhisselam yanî ji wan re dibêje dibê dest nedine vê devehê. Yani ev deveheke ji te re bêjim yanî wisa em bêjin bi qîmet e, muqeddes e. Deba Xwedê ye. Malûm e tirî me got, me got tevgerê, hereketê, fi'lê muşrikê Mekkê ew jî weke ê qewmê Salih aleyh ala Nebî aleyhisselam bûn. Mesela cem va jî wisa devehê digotin devehê Xwedê. Tirî malûm di vir dibêje dibêje naqetallah. Yanî deveha Xwedê. Êdî dibê ji te re bêjim muşrikê Mekkê dibê dema ku em bêjin devehek pênc cara zabûna yan jî du cara ser hevdu cêwî anîbûna digotin ev deve deveha Xwedê ye. Îca guhê wa diqelaştin û davêtine çolê. Îca ê got min di guhê wa qelaştin got ev neke deveha Xwedê ye. Îca ne dest didane hiriya wê, ne goştê wê, ne şîrê wê, çiştek ne didanê de û av jî ne didanê de. Digot xwe ev neke deveha Xwedê wê Xwedê av bidê. Vî şeklî. Îca kemê jî çawa weke weke em bêjin weke hev ne ew kawanekê. Ew jî deveha Xwedê û ev jî deveha Xwedê em bêjin li gor haşa ew kawanek ew got deveha Xwedê. Yanî deveha Xwedê ev peyvika hanekê mişê me kê mişkê me kê ne xerîbê vê peyvika hanekê ez mexseda min ew e yanî wanekê zanîbûn. Îdî ev nekê deveha Xwedê bû heqeten ya wa ne ne ya wa bi vira bi derawîn deveha Xwedê bû bi nav ew bû lê ev heqîqeten deveha Xwedê bû. Her wekî Rebbê Alemê Sûrê Araf de jî bêje Seyyid bile qed caetkum beyinetun min Rabbikum hâzihi nâqetullâhi lekum âye Dibê bi rastî ev nakê beyîne ye ji cem Rebbê we. Yan beyna çi ye? Delîl e ku ez pêxemberê Xwedê me. Hâzihi nâqetullâhi lekum âye. Ev nakê ev ev deveha Xwedê ji we re ayetek e yanî mucîzeyek e ku ez ez yanî em nakê weke em bêjin çawa tu tu kaxezkî binivîsî tu mohrekî li binê wê bixê ev jî mohra Rebbê alemê ye ku va ez pêxemberê Xwedê me. Yanî wiha nekin. Yanî çi nekin? Dibêje fezerûha te'kul fî ardillahî we la temessûha bisû'in feye'xuzekum ezabun elîm. Yanî dev vê devehê berdin. Bere di milkê xwe de dê de yanî bexwê bixwe yanî. Yanî tu nan û avê wê neke ne ser we. Dest nedêne. Berdin. Ew ji xwe re çolê biçêrê û avê vexwê û dest nedêne. Hûn ti neqenciyê wê pê nekin, eger hûn bikin ew ê ezabê Xwedê bi ser we de were. Êdî malûm e destpêkê de evan însana ew deve malûm e deveyeke wilo em bêjin ti carî nehatibû dîtin. Fêm kirin ku ev deveya Xwedê ye lê belê zeman tê ve derbas bû me jî zan tiştek tune ku herhalde em çi jî bikin ev nake tiştek nabe. Îdî di vir de ez dixwazim tiştekî ez bala we bikişîme. Di vir de zimanê erebî de înbe'ethe eşqaha yani em bêjin ê şaqiyê wanekî em bêjin bi lez rabû. Di vir de yanî yekî şaqî diçe devehê dikuje. Îdî dema devehê dikuje Rabbê aleme wî qewmî tevî tevî helak dike. Îdî çima jî em bêjin yek yani dike çima ev êdî helak bûn. Di vir de ev fi'la ha înbe'ete di nava temaşevanê me hêja de seydayê me jî belkî hebin bê edebî tê. Înbe'ete di zimanê erebî de zimanê di ilmê serfê de fi'la mutawaatê ye. Îca mutawaat çi ye? Tedî tarîfa wê dema ku alimê me dikin dibê husûlu etheru şey'i an tealluqul fi'lil muteaddî. Dibêje yanî di fi'leke hasil bûye lê di esera fi'lê muteaddî de. Çawa? Mesela ereb dibêjin Kesertu zucace fenkesere zalike zucac. Mesela dibêje inkesere zucac dibê dibê yani cam şikest. Lê belê ew ne xwe şikestiye. Hineka şikandiye peyr dibêje şikest. Îca ev jî dema gote inbe'ethe yani em bêjin bi lez rabû çû lê belê hineka wî şandiye. Yani vî qewmê wiha wî şandiye. Ewa gotiye here here wê devehê bikuje. Ya di duwa Evan însanê hanekê dema ku çûye em bêjin eleqe xwe jê nanîne. Ê ku em bêjin ê neşandibin jî ê dî jî eleqe xwe jê nanîne. Yani her du jî sûcdar in. Yani bo nekê Rabbê alemê em bêjin tevvek helak kiriye. Îca di wir de dema ku bêjê dibê feqal lehum Rasulullahi lehum lehum zamîra humê jî Tê mane ku cem'a yanî ewan însanê ku vê gotinê win nekin heya we ji we hebe ne ji şexsekê re gotiye. Tê mane ku ev nekê yanî tev însan em bêjin Salih aleyhisselam wan nekê re gotiye. Di rîwayetekî de dibêjin ev însanê han dibê neh neh însan bûne û ji te re bêjim ew ku îsyanî kirine û ew kirine. Ji Îbnî Kesîr de rîwayetek heye dibêje dibêje yanî Ê ku ew îş kiriye ew serekê wanekê bi Qudar bîn Salîf gotin jê re. Ew însanekî wisa em bêjin nava qewmê xwe de însanekî wisa betl bûye, pêhlewan bûye, wisa însanekî kirekirekî we serokê wanekê bûye û herî neqencê wî qewmî bûye jî. Dibe wî şandine ji bo xatirê ku em bêjin wî wê devehê bikujin. Îdî ji xwe ayet dibêje Seîd Billah fekezzebûhû Feaqaruha fedemdeme aleyhim rabbuhum bizembihim fesewwaha. Bêje wan bawerî pê neanî û deve şerjê kirin. Êdî Xwedayê wan bi sedema gunehên wan ezab bi ser wan de anî, bi yek carê ew birine helakê. Di vir de Rebbê Alemê yanî ji bo van însanê ku Salih pêxember aleyhisselam darewandin, û deveh serjê kirin û Rebbê Aleme serdemê gunehê wan jî wan em bêjin helak kir wa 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 ser û bin kir yan weke bêj bi erdê re kire yek wisa rast kir tiştek nema tiştek nema yanî got Salih aleyhisselam wara got kam ê werin Rebbê wa yeke û evdîtiya Rebbê xwe bikin kam ê Rebbê alemê ev deveha ji we ji nava vê tehta vê zinara han derxist ev nekê mucîzeke ye yanî hûn çima hûn wisa dikin werin îmanê bîn lê berê van îsa wî derewan û feeqeruha ew deveha mê gurandin. Di vir de ev eqere Gelê temaşevanê jî ew jî mana gurandin e lê belê gurandineke bi îşkence ku em bêjin tu lingê wê bişkênî û bişkî tu tu bigurênî yani tu îşkencê lê bikî tadeyê lê bikî. Yanî mesela zebehe jî ew jî gurandin e lê ev vir de eqere ev vir de tu gurên lê tadeyê din ne ne bi gurandineke wilo em bêjin normal ku tu heywanekî bigurênî bi tadeyî gurandin. Yanî zulm wê heywanê kir. Ji bo vê nekê jî fedemdeme aleyhim rabbuhum bizembihim fesewwaha Rabbê alemê ser demê gunehê wan nekê de ezab ser wan de anî bi yek carê ew birine helakê. Ya ev demdeme. Mufessir dibêjin îtbaqu şey'i ala şey yuqalu demdeme aleyhi aleyhi'l qebre ey atbaqehu vel muradu bihi huna îtbaqul azabi aleyhim bima'na ihlakihim biteriqil îstîsal. Yanî helak kir ev demdeme dema ku ser çek wisa bigirê Tedî dema got mirî dixine qebrê de tê di axê da wî wî digirin tevekê digirin wiha ezab ser wa tevî girt. Yani kesek jê xelas nebû. Ser wa wisa girt û waş koka wanekê wa tev qeland. Tam wanekê qeland ser bêjim çiştek ji wanekê nema. Wanekê ser û bin weke bêjim cîkî wisa rast bî. Can tê bombebaran dikin cîkî bi erd tev rast kir. Yani çiştek nema. Ji Rebbi alemê jî Çîşek ji wanekê de em bêjin nehişt. Di Qur'ana Kerîm de jî ji bo Semûd, qewmê Semûd ku Rebbê alemê wan helak kirî dibêje bi dengekî û ji te bêjim em bêjim reqereqa ewra wanekê û ji te re bêjim bi birûska berqa û ji te re bêjim di piştî sê roja em bêjin hatiye helakkirin. Rebbe behsa wanekê dike. Ji malûm e bi vî şeklî Rebbê alemê Yanî bi şeklekî ezab wanekê helak dike, em bêjin wanekê ji ser ser wî erdê winda dike. He ji bo xatirê ku em bêjin yanî evan însana îsyaniya pêxemberê xwe malûm e kuştina devehê deveha Xwedê ye. Weke bêjin tu tu herbê bi Rebbê alemê ve dikî tu pêxemberê wî jî înkar tu ji tu ji Xwedê re meydan dixwînî. Çiqa go feqala lehum Resulullahi naqatallahi ve suqiyaha. Bê dibê bicem nekê deveha Xwedê ye ne ya min e ka mêcê ne guhdar bin hişyar bin dest nede deva Xwedê. Digel vê hişyariya hanekê ji ev însanê hanekê em bêjin ew ku nekir. Yanî û Rebbê alemê jî bi vî şeklî wanekê helak kir. Û wela yexafu uqbaha ji encama wê ezabdayînê jî Ew natirse. Malûm e di vir de çend heb mane hene. Yek jê ev e yanî ew qewm ji encama ezabê netirsiye. Yani em bêjin em ê bikujin çi dibe bere bibe. Yek jê manek jê ev e. Mana dî jî Rebbê alemê netirsiya. Etir malûm e çima sultan in milûk in bi hinek re şer bikin dibê gelo em şer bikin weke mesela Belqîs û Suleyman ala nebîna we aleyhîsselam ku Belqîs goya ev însanê herbê min re ku qasitekî xwe şand ku ka here meyzêne erê em here pê re herb bikin gelo qeweta wî çi ye gelo em ê mexlûb bin ya ew ê yanî bî şeklî tirsiya yanî ji bo wê qasid şand îca Rebbê alemê tirseke wî nake wisa tune ye. Maneke dî jî ev e, yanî Salih ala nebîna we aleyhisselam yanî netirsiya ku em bêjin ew ezabê bi ser wan de were ew jî jê zirar bibînê. Ji ber ku wezîfa xwe kiriye, ji wan re gotiye ew nakin tiştek ji wî nabe. Ji xwe her wekî ji rîwayeta ji tê fehmkirin tê gotin ku ewan însanê ku helak bûn hinek ji wan ekê xilas bûne Ew jî em bêjin hatine Mekkê û ji te re bêjin dibêjin heta dibêjin ew qewmê ku li Taîfê dijîn ji wan re gotin Seqîf dibê ew jî ji qewmê Semûd bûne bi şeklî koçî wir kirine yanî hatine wî wê heremê. Ji Rebbê Alem vî şeklî wanakê helak dike û ji wê jî natirse. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em îro hatine dawiya sohbeta xwe, dawiya sûrê sûrê xwe jî. Înşallah sohbeta me ya werê de, dersa me ya werê de em ê dest bi sûrekî nû bikin înşallah. Heta derseke me yê dî bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.